نونر و رهبران سازی سیویل و پارتی سیاسی و ده بخیر هاتن داخلیانه شو تزانیم که گلی کرد گلی ولاتی هر روز چند وقت اپراسیونه که کرکرنا سیاسی بردیم ده 5 نیسان دا دیسا اپراسیونه که لهمبری سیاست مدار جن هات دار خستن به بریار دوزگریا باجار آمده بریار بنچاکرنا 33 جوان سیاست مداران یک جی هر سروکا کومله همه دست سربست بین بردان جبونا ویجی ام مد داخلیه کی مدن داخلیه آماده کریه مدنه جی و رهبرا سازی همه برس دیلان güvenç bugüne isterim kerem ki. Çapemeni o raya geçtira. Gelen vi velati her roz çavên xwe operasyoneke qirkirina siyasî ya kulhemberi hêzên muxalîf û demokratîk pêk tê vedikin. Ji 22 Gulanê 2020 vir ve li Amedê hem li ser komeleya jina Arosayê hem jî li dijî têkoşîna jinan êrişên hovane ku bi armanca şikandina vîna jinan tên meşandin gihîştine asta herî jor êdî kir gihîştiye estî. Divan êrişan da hemû jinên xwedî vîn ku ji bo parastina nirx, rûmet û destkeftiyên demokrasiyê tê dikoşin di hedefa desthilatdariya faşîstan e. Li hemû jinên ku baweriya xwe bi demokrasî, aştî û azadiyê anîne û ji bo mafa azadiyên gelan têkoşînê dimeşînin bi dehan dost Divan êrîşan komeleya Rosayê û bi tevahî komeleyên demokratîk illegal nîşan bidin û kriminalize bikin. Ev 5000 salin bi kevneşopiyên civaka bavik salarî Bila desthilatdar baş zanibin ku ev berpêbûn, zex, zor, tundî, bin çavkirin û girtin dê nikaribin bi me paşdagav bidin avêtin. Ev operasyonên ku bi armanca lawaskirina jinan pêk tên dê têkoşîn û biryardariya xwedî derketina li mav, azadî, nirx, rûmet û destkeftiyên demokrasî û azadî diye xurttir bike. Baş tê zanîn ku ev operasyon û berpêbûnên li hemberî têkoşîn û siyasetmedarên binçavkirî demirdest serbest bên berdan.
Emel hemberi van be hukukiya li qadan bin, tucar dev ji daxwaza xwe ya maf û azadiyên mingehîn û adaleti bernedin. Her zamanek jiyanek, her jiyanek dewlemendiya cîhanekê ye. Jiyana hemû gelan bi zimanê wan dixemile, dikemile, tekûz dibe. Nebe azadî tuneye, azadî nebe jiyan tuneye. Zimanê me rûmeta me ye çaxemeniye hebin. Em û evalê xwe dikarin bibin. Persivînin ku tune be jî em ê çaxemeniya xwe li vê derê bixêr hat